رزار هولیا دما خوش به. مرحبا دم باش. بله. باشنام از باور من راز گوت. تشکی نبه. بله. ما مستهولیا امجویه که دست بکن. دست بک از خوازم نرینا تا بزانی بیم درباره قانون چارچوبه ده. نهامش حوال کمال جی پرسید درباره ویده کمال اکتاش. یعنی که ماسیه نوی هنه ل او درفته هان هنه گو اف که ماسی ورن چاره سر کرن مینا یعنی یک جخالن و قانون چارچوبه نزیکاتی الهمبری ریبر عبدالله و جلان گو بخواه سرکشه و پیواجوه بو هروها دبیشن کسین گوش 10,050 ور به جزال و هاتنه گرتنی دی سودا مزنج ناگرن جبه قانون چارچوبه تو چواد بینه نریناتت به درباره ده چیه؟ Yani براستی ve mere bine zaman ko gele Kürt tekoşina ko 5 sali zedetir dimeşine o salin notin virce ertem dav doza o xasta ka aşitiye kiriye dve hele de hem gele Kürt hem embejin saziyen devlet bir şekle ki nav xada tecrübe ek ava kirine geleme di salin ku derbas buyi yani 2024 jotmehe pişti banga Reber Öcalan ku sıbat edekir zedetir benda devlet bu ki ek gavek çava bağıyor. Ya gel henek be temkinli henek be sekini hinki bir şık neziki ve pevajo edikir be brastiş var ku bu yerin demi bori hatiye seri gelen u sazyan u embejin reksine. Burası komisyonlu meclise hata vakirin. Yani meclis ko ev mesele edi emine eze çareser bitim. Pişti komisyon gelek derdoran godari kir. Disa saziyen Kürt ya jivek gide jivek jinen Kürt çün de komisyon eji xweste ku jve pevajoçı benda çine ani zaman burası neziki seçar mehe embejin beldevariyek mezin ket bu nav civakeci meclis bir yarak çava bistine ya kanunek çava derke hatta vakti merekare binirxine neziki penci roja bre Reber Öcalan hevditin nahat kirin disa vek nerinin tecrit hatın bu yerin tecrit hatın kavamandır nur mefham kir ki aslında devlet müzakere nav devlet rehistine de bir şekilde ki embejin bir zor zahmet de derbastı be. Ana kay halen ku derketine do evari mecliseci derbas bu edi bu kanun embejin sere komar evke imza bike da ki megakaji vere haberdan bir yara kapısını ebke ve mehiyeti yani emek jinin reksinin jinanji tergere jinin azatji menerini fani zaman brasin ev hal kemin aheri yekemin yani hem azat buna Reber Öcalan hem jbuk karibe rahat khabati xab meşine yekemin ev keme aliye diji veki diji her veki diji kemasi hele mesela çiye eko mera embejin reksine Kürt got ede çeka bikarnayım ama duhazım ve mesele aliye siyaset ede çareser bikir. Ama emdibirin ve halede gavak otten tevli civak edibin kadehin siyaset yani 3 sal heye 5 sal heye 10 sal heye duan hele de hukuknaz ya pisporci ve hele de narazibine tinin zaman van mesela brastici muhtemelen dinare yani ev kanuna davi derket ser mesele tekniki ku jiboku çek berdane u eko hayro çek bekarani ne ça tevli civak gibi ya xabat amı ya siyaset gibi hinki eve em dizanın mesela gele Kürt dirokiye kuru derece civakiye aboriye her ali ve heye jibo ki çareser buna ve ya nav gel de rehisten bugün jibo peşaroje ki baş tene kanun ne bese debe nav civak edeci rehist bun
یا جبو کو گل چه دخوازه ام بیشن جبو مثلا پروردهی زمان بکارانی زمان هندانه بنا چانده ده عالیه سیاست ده خسته کو ایو بین زمان یا جن جواکک چا دخوازن جبو آزاد بنا خود چه دخوازن وانا هتم جبو کو ام کاربن انجام بستینن ام دناف جواک ده چه کار ریخستن بن ancak ام یا کار بسرکبن yani em civaka xwe rêxistin bikin xwestek bûna xwe zêde rêxistin bikin em ê karibin van xelên ku derketine hem karibin bê şixulandin hem jî sibê rojê de dibe ki qanûnên nû jî divê derkevin ji xwe devlet jî tîne ziman hîna jî divê mesele de hîna qanûnên nû jî derkevin pêşa rojê de qanûnên ku ê derkevin ji bo ku civak dilê civak hinek tir rehet bike ya jî gelê Kurd xwestekî xwe zêdetir li wir bibîne dibe tekoşîn jî berdewam bikin. Bele. Mamoste Hulya em bên ser meseleya rast gelek nerînên baş anî ser ziman di derbarê xalên vê qanûnê de lê meseleya niha doza Kurdî ew qase em bêjin sal têkoşîn tevgera azadiya Kurdistanê bênavber ev têkoşîn da meşandin meseleya dûrbûyîna ji siyasetê li Bakurê Kurdistanê meseleya Kurdan gereke têkevin ava siyasetê de eveya wê dewleta Tirkiye tu guhertinatê de çê bikir gorî nerîna te ya ev qanûnaya nevekiriye ji guhertina re hate îmzekirin êdî wê weka xwemîne Ya Bele kerem bik dengê te tê birastî merek yani gelê Kurd tekoşîna serî de got tecrübeyek zêde me navxa de hewandiye yani devleta Tirk ya jî ne devletê Tirk hemû devlet warin yani sistema devlet wariye tu tekoşîn dikî tu tiştek dixwazî tê merhelekî qet ne civak ne jî em bêjin wek jin ciwan ya jî gelê Kurd nikarî qedera xwe bêhêlî însafa devletan yani em bêjin ê devlet ya bike ya bavêje ev gav bavêje demek ku em divê bendewariyê de bin em ê li cê xwe rûnin em ê tu lebat ya ji xebat nekin divê em ji wê evê derkevin yani di sale aslında hinekî em ketine wî xeteriye em her tim li şeklekî bendewariyê de ne rast e me pir tekoşînên behampa da me bedelên pir mezin da êş û elemên zêde kişan yani bi sürgünan bi kuştunan bi hindakirîn pir mezin de jî belkî mafê me ye em bêjin êdî masa hatiye dahil xeberdan ya jî müzakere dimeşe êdî mafê Kurdan de jî bi hêsanî bira were dahil ne bile em dizanin rastiya hem dünyayê hem bêjin nîgariya ku em dijîn rojlata navîn de em dijîn aha ku em jiyana xwe ser derbas dikin her tim divê ku em bi xwe rêxistinbûna xwe û ji bo ku mafê ku em çi dixwazin em karibin heya dawî li pişta wî bisekin û di nav civakê de jî yani em dizanin devletan bi top û tankê xwe bi kuştina xwe heye îro civaka me xwestin hem bikujin hem jî tifaqa wan xerab bikin hem jî aliyê civakê de rizandin bikarbînin û xwestin ku ji hev dûr bikevin divê hêlê de jî rêxistinbûna me û tifaqbûna me nav hevde de û hinkî de jî bawerbûna me ku siyasete ku dimeşe girêdawînbûna me divê hêlê de pêşaroja me rê me bide yani em ê bi xwe bawer bin rêxistina xwe bawer bin serokî xwe bawer bin û tenê bendewarî na em ê ji bo xebatê xwe tekoşîna xwe û xebatê xwe berdewam bikin. Belê. Mamoste Hulya te behsa xaleke pir girin kir meseleya baweriyê. Niha rastî jî Kurdan ev İmparatoriya Osmanî û ev hikûmeta han di dîrokê de em bikin gelek caran parastine li hemberî Sefewiyan, li hemberî Rûsan, li hemberî gelek êrîşên li ser vê İmparatoriyê dihatin
دیوارê pêşî yan jî xeta pêşî ya got şer debûn hertim Kurd bûn. Ji bo vê yekê piştre ew xapandin û mafê Kurdan nedan wa. Niha êdî çi tê misogerkirin yan jî çi em bêjin sa jê teqez bin, jê misoger bin got heqê me careke di neyê bin pêkirin û neyê xwarin di vê siyaseta niha de. براستی دما کو ام قلا دیرو که بکی yani em bejin 1000 sal beri 10,000 sal beri serban axan tifaka gele Türk gele Kürt em karın gele zeydan nirxandıran bikin. Yani haye iro gele Kürt bu em bejim endi megot endigariyek fre u nüfusak zede em dijin le devletin ku em dijin mafeme bir şeklen çağ hatiye ben fikrin. Yani ne tane em bejin gele Kürt ya gelen Faris anji gelen Arap anji em behevra jiyane le davya diye salin davin em de binin serdes kiye ya jihina tekoşin berdavam dike kiye. Deve hele de mesela tekiliya gele Kürtü gele Türk de anaka kalavi dikin set salin davi ku avakirna cumhuriyet edeci disa me behevra şarkir Cumhuriyete mesela parlamentoya 2022'de aslında gele Kürt mafya gele Kürt heye ama de sala 24 ev makaza gonte gohertin mafya gele Kürt hemu tebin pekirin. Dur de gavako devleta Türkiye fabre ve bir ser gele Kürt hem asimilasyon tünekirin hizmehiyeti gele tipraji tırsa cehev petandın ekir. Yani god ez çip mafek küçük jî bidim gele Kürt devleta min cehev biqete. Ev tirci bi sala ne di nav gele tirci hatiye neqişkirin, hatiye şinkirin û hatiye haya îro. Yani duê hele de di rêxistina xwe, xwesteka xwe û em bêjin di nav vê têkiliyên cîhanî de rojlatên navîn de êko anaka lekşerê tên guhertin ya jî aliye enerjî danûstandin tên guhertin divê hêlê de em yekîtiya xwe dîsa ez dibêjim rêxistinbûna xwe û yekbûna xwe çiqa fire bikir çiqa zêde bikir hem belkî bi gelê Tirk re ya jî bi gelê din re em ê karibin çawa bi hev re bijîn heye îro ku van nîfaqên ketine xistine aliye serdestan da xisten nav gelê gelan em ê çawa ji holê rakin aslında armanc û xebatan li ser vê gerek bimeşin. Bele. Yani em ê ji xwe bawer bin, em ê dîroka xwe zanibin, em ê gelên ku em bi hev re jî jiyane heya ku îro bi çi çavî li me herîne divê wana jî em guhertina xwe guhertinê jî bi destê xwe bikin. Bele. Mamoste Hülya me dixwast bêtir em biaxivin derbarê vê yekê de lê mixabin dema bername me ber bi dawî ve diçe. Gelekî spas ji bo nakê te endama tevgera jinên azad Hülya Alokmen ji bajarê ji dilê Kurdistanê Amedê dilgel me hazir bû gelek spas. Ez spas dikim bi germaya Amedê ve hembêz dikim dem baş xebat baş. Dem baş.